Selamu aleykum. Sala 1952 ulemayê El-Mewsû'a El-Brîtaniyê an jî dibêjin Daîret El-Maarif El-Brîtaniyê gotin ka îsal meşrûeyê me yê çi be. Her sal meşrûekî ilmî pêşkêş dikin. Gotin em îsal li tarîxa xwe ya Ewropî bigerin. Di wextê Yunanê li qedîm de heta zemanê me de em ê bigirin ka çi kitêbnê gelekî muhim hene tesîr heyata me ya Ewropî kirine. Geran nêv hemî îxtîsasa de enî felsefê, ilm el-qanûn, tabîe, lahût, tişta dînî hemî dane hevdu. Bi ware derketin 54 mucellet. Tişta mulahaza kirîn dîtin piştî xwendina va qas mucelleda innu mewdûa el-ilah gelekî behrekî mezin dibe. Bica xwedî mewsûê xilasin pirs ji alimê el-Emrîkî feylesof el-Emrîkî Adler pirs jê kirin ka kerem keş mere behsa ba mucelleda bike û nêvre pirsek jê hate kirin çima mewdû el-ilah mewdûê Xwedê Teala behrekî mezin biriye. Adler ji got got tişt gelek tişt hene tesîra wa heyata insan emelê insan dibe. Ema tişta her mezin tesîr heyata insan dibe naskirina wî ji Xwedê Teala re an nenaskirina wî ji Xwedê Teala re. Ser va tiştê henê netîcenê gelekî mezin çêdibin di heyata insan de û di emelî wî de. Bija gelî xorta gelî keçika. Mewdûa naskirina Xwedê ne tişteka sanewî ye an bêqîmet e. Na, divê em zanin tesîra wê gelekî di heyata me de heye, geleka tesîra wê gelekî di jiyana me de heye. Divê em xweşik li xwe vegerin û lê bifikirin ka wegnê dereca naskirina me ji Xwedê re gelek e wele hindik e, çiqas tesîra wê heyata me de heye. Ez dûrê Xwedê bim wela şubhe dilêm de hebin wela ez dîndar bim divê ez bizanim çiqas tesîra naskirina Xwedê û Xaliqê kewnê di heyata min de heye ez çiqasî nas dikim ez çiqasî nas nakim. Saeta we xweş. Selamu aleykum.